Gelek spas dikim. Li serî de siyaseta qayim ew heşt salan berdewam dike wayê kurdî em şermezar dikin. Îro li Rojhilata Navîn di navenda wî de Kurdistan heye. Car di şer, car di xûn, car di dagirkerî. Kî vî şer xûnê dagirkeriyê pêk tîniye? Dewletê dagirker, dewletê dagirker û dewletê emperyal ji bo berjewendiyê xwe yê qirêj Rojhilata Navîn û Herêma Kurdistan car din kirin gola xûnê. Em vê siyasetê bi tundî şermezar dikin û serî de em vayê bêjin eger dihûnî Efrîn hate dagirker Esad dengê xwe bilind bikirana îro sire nehate Helebê. Duh Efrîn car di dibêjim dema ku hate dagirkirin eger rejîma Sûriyê dengê xwe derxistana li dijî vê dagirkeriyê derketena îro Heleb nehate nedihate dorpêçkirin nedihate dagirkirin. Ji bo wê gerek her dewlet, her rejîm, rejîmê kolonyalîst ê wek em bê dagirker neynikê bidin xwe. Li gela nenirin, li xwe binirin. Çima hate vê merhelê îro? Tirkiye demeke dirêj e armanc dikir ki li Putin daxwaz dikir ki ki têkên navbera Sûriye û Tirkiye wek em bên Esed û Erdogan bên cem hevdin. Li hev bikin. Lê armancê daxwaz ew bû ku Esad qebûl bike ku Xweseriya Rojava têxe nava neqeba Tirkiye û Sûriyê li holê rakin. Lê deklemê dûr û dirêj e nebêjim ew daxwaza bi cî nekir di vê deklemê de. Paşê mixabin îro Tirkiye bi Amerîka û Îsraîl re dimeşiye. Ew hêrişê Heyetê Tahrî Şam, hêrişê Şimo li dijî Amerîka nine, li dijî Îsraîl nine, li dijî Tirkiye nine. Bi piştgiriya van hirsê ye. Bi bo ji bo berjewendiya wana ye. Bira baş bizanin ku duh Tirkiye demeka dirêj bi Astana re meşiye. Îran, Sûriye, Tirkiye. Îro Astana hilweşiya. Astana birêvejoa Astana qediya. Çima qediya? Rûsya û Îran de car dibe digere Sûriye. Vê hêrişê qet qebûl nakine. Xeta Rojava, xeta Rojhilat li ser Sûriye, li ser Kurdistanê car dibe du parça. Ez dirêj nekim, vayê bêjim. Encamê vî şerî vî şerî li Ukraynayê hetanî Iraqê, hetanî Sûriyê, Kurdistanê hetanî Filistînê. Ê gelek gelek encamê giran giran derkevin holê. Pêşerojê de çi bû li dijî gela çi derkeve holê em ê wayê bişopînin. Lê banga me ev e ki li Tirkiyê re dihûnî çareserî çi bû? Çareserî ne li dijî xweseriya Rojava Kurdistanê. Ji Esad re li hev bikin, ji Kurdê Rojava ve aştiyê çêbikin. Tirkiye ev ra neşopand, li dijî destketinên Kurdan car bi siyaseta şer dişopand, ew çareserî nine. Em banga gelê xwe dikin, banga gelê Tirkiyê dikin, banga gelê cîhanê dikin ku hûn dizanin gelê Kurd Li Rojhilata Navîn tenê barê azadî û demokrasiyê ji bo xwe nekişand. Ji bo hemû gelan barê azadî û demokrasiyê kişand. Li Kobaniyê heta Nêrwînê. Cîhanê dûnî çepik li gelê Kurd xist. Digot gelê Kurd li Rojhilata Navîn barê azadî û demokrasiyê da ser milê xwe. Îro gelê Kurd carê astengiyeke mezin de ye. Em bana gelê cîhanê dikin, bana gelê Tirkiyê dikin, li hemû herêmê dikin, piştgirê bidin gelê Kurd. Em bana gelê xwe dikin li her çar parça. Îro nirîn li bi çavê partiya nine. Em nirîna çavê partiya berdin, em çavekî netewî. Bi çavekî xwe navperewî lê binirin. Çawa dihûnî gelê me, cîwanê me, xortê me li Kobaniyê dijî rêxistina teror IŞID'ê welatê xwe azad kir. Em bawer dikin ev îsal car dizî ê xwe berxwe bidin. Zor spas mala we.